Ne baweriya Tirkiye bi Amerîka tê, ne jî baweriya Amerîka bi Tirkiye tê. Tevî ku her du welat jî endamên NATO ne û di gelek waran de jî şirîkên hev yên stratejîk in. Lê li ser pirsa Kurdên Rojava agir ketiye navbera her du welatan. Kurd û Kurmancî ez meselê ji we re bi vî awayî sivik bikim. Çawa yanî? Tirkiye eşkere ji Amerîka dixwaze ku dest ji YPG û HSD berde alîkariya wan neke yanî. Lê Amerîkî jî dibêjin nexêr. Ew hevpeymanên min in yên sereke ne di şerek dijî DAIŞ'ê de û nêzikî wan nebe yanî ji Tirkiye re dibêje. Vê yekê jî wiha kiriye ku her du alî gotinên gelekî nexweşî ji hev re bêjin. Hevdîtinên di navbera rayedarên Tirkiye û Amerîka de ji bo çareserkirina nakokiyên di navbera wan de germ bûne. Wezîrê Derve yê Tirkiye Mewlûd Çavuşoglu li Amerîkayê ji Amerîka li Washington bi zimanekî tund îdareya Amerîka dubare rexne kir û got Amerîkî dibêjin hûn hevkarên me yên sereke ne lê li ser erdê jî ev kî dibêje wezîrê derve yê Tirkiye Çavuşoglu dibêje. Dibêje Amerîkî li alî yekî ji me re dibêjin hûn hevpeymanên me ne yanî hûn gelekî dostên me ne lê li aliyê din li ser erdê ne wiha ye dibêjê. Li aliyê din piştgiriya YPG û HSD dike. Ev jî tiştekî nakok e. Wezîrê Derve yê Amerîka jî dibêje hevkariya wan bi Tirkiyê re nayê wê maneyê ku nakokiyên wan tune ne. Nakokiyên wan hene lê ew ê nakokiyên xwe bi rêyên dîplomatîk çareser bikin. Civîna du hevpeymanên nakok in li Washingtona paytexta Amerîkayê. Ew dixwazin bi van civînan pirsgirêkên xwe çareser bikin. Lê di axaftinên wan de ti pêşveçûnek nayê xuyakirin. Her görüşmede ve her açıklamada Di hemû civîn û daxuyaniyekê de berdevk dibêje Tirkiye hevpeymanekî pêwîst e û hevpeymanê NATO ye jî. Lê ya rast hemû caran ne wiha ye. Bi taybetî di warê hevkarîkirina pkk û YPG'ê de li Sûriyê. Cudahiyên me hene û heta wek îro me nikariye bi ser wan de zal bibin. Di çend salên borî de Amerîka û Tirkiye li ser çendîn mijaran peywendiyên wan aloz bûne. Ji wan hevkarîkirina HSD ji aliyê Washingtonê ve ku Tirkiye wek şaxekî pkk dibîne. Operasyona serbazî bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê. Hewldanên Tirkiyê bo asayîkirina peywendiyên li gel Sûriyê. Her wiha kirîna firokeyên F-16 ji aliyê Tirkiyê ve ku îdareya Biden razî bûye lê Kongres li dijî ye. Mijara endambûna Swêd û Fînlandayê ya NATOyê. Kirîna sîstema berevaniya S-400 a Rûsî. Wezîrê Derve yê Amerîkayê li beramber Çavîşoglû nakokiyên navbera Enqere û Washingtonê veneşartin. Em hevbeş û hevpeymanên nêzîk in, lê ev nayê wê wateyê ku nakokiyên me nînin. Lê di demekê de ku nakokiyên me hene, diyarkirî jî ji ber vêya hevbeş û hevpeymanê hev in, bi wî rihî çareser dikin. Sala borî îdareya Biden planek amade kir da ku Tirkiyeyê razî bike endambûna Swêd û Fînlandê ya NATOyê bipejirîne û ew jî 400 firokeyên F-16 bifiroşe Enqerê. Lê biryara dawî li cem Kongresê ye û heta niha jî ne xuya ye ka Kongres wê daxwaza Tirkiyeyê qebûl dike, bi taybet ku Serokê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Pîrana Amerîkayê Bob Mendes gelekî dijî wê fikrê ye.